xwe dişînin. Bêjim rojekî wisa wekî Newrozê destpêkê Rêber Apo û Rêberê Rêberan pîroz dikin. Ev ji bona me Newrozekî pîroz e wek gelê Kurd taybet rojekî pîroz e. Em vê rojê hemû gelê Kurd pîroz dikin û Rêber Apo.